Temaşevanên birêz bêhtir em ê li ser vê mijarê rawestin. Zê berê xwe bidin bajarê Amûdê li cem mêvana xwe Belqîz dayika zaroka revandî ya bi navê Evîn Celal Xelîl bizanibin ka hurguliyên revandina wê çi ne. Xanim Belqîs dema te baş be keça te ji kengî ve hatiye revandin çawa hate revandin? Xanim Belqîs eger tu dengî min dikî me dixwast em bizanibin keça te Evîn Celal Xelîl çawa hate revandin ji kengî ve revandiye û agahî li ser tune ne. Keçika min navê keçika min navê Evîn Celal Xelîl e. Belê. Mewaldê 2006 yê roja lehdê êvarî nema xuya kir. Û me yanî me nas kir nû va ciwanê şoreşger ew birine. Li ku derê bû li li yanî li pêşiya mal hate revandin li ku derê bû? Em nizanin me wê nedî. Me dî gine me dersê vegeriya bû li malê bû. Bes çilo ne ez nizan. We çawa zanî ciwanê şoreşger revandine? Berî telefonê wa ji wa bistîn alayê gotibû wana em birin. Evîn bi tenê yan kesek hevaleke din pê re hebû? Berê du hevalê pê re sê hevalê hevdû ne. Her sê hatin revandin? Her sê hevalê hevdû û her sê qasir û her sê maldê 2006 an. Navên heval heval hevalên wan çi ne xanim Belqîs eger tu ji me re bibêjî? Hevalê wan jî navê yekê Ayana Ayana Brahîm. Belê. Û navê a din Hediya Enter. Ha, yanî Hediye û Ayana û keça te bi hevdû re bûn dema ku hatine revandin. Bi hevdû revandine. Berî ku werin revandin tu caran rastî gef û tehdîdan dihatin. Yanî we dizanî ku Ciwanên şoreşger, çekdarên ciwanên şoreşger dixwazin wan birevînin ji bo leşkeriya neçar. Ê niza em nizanin em tiştê yani tiştê ji me me digotin. Bes me me wilo fetra talî me zanî bû wilo ne gelkî mezbût e. Wilo bi eqlê wa lîstibûn yanî. Hûn çûn ku derê? We berê xwe da ku derê xanim Belqîs? Me berê xwe da Qamişlo mekteb Hîmayet Tufûlê. Em çûn asayîşê, em çûn wezaretê, em çûn gelek dera bes me tiştek pêde nekir. Çi ji wan re gotin? Nivîsgeha parastina zarokan çi ji wan re gotin? Ji me re got got em ê em ê navê wan rakin û înşallah wê li we vegerin. Bes heta ana tiştek ji me re negotin. Emela me jî ji wan tune ye yanî. We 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 hewl da we muhawile kir ku hûn xwe bigihînin kesekî berpirs, kesekî em bêjin Mezlûm Kobanê, fermandarê Qesedê da ku çîroka keça te û hevalên wê tu ji wan re bibêjî? Belê belê me gelkî me me hewlan ku em xwe bigihînin. Yani çi ji te re digotin? Dema ku te dihewilan, te hewl dida, çi ji te re digotin? Li me ve nedigerandin. Çiqa em dengê xwe ji war dişandin, çiqasî em me dihewilan de em tewasulê war bikin li me ve nedigerandin. Yani niha keça te û hevalên wê li ku derê ne wekû agahiyên ber destê we ketine? Tiştê ku me bihîstî dê li Qamişlo bûn. Yani ewelayê ekîd li Qamişlo bûn ana li ku bûn em nizanîn. Ji kerema xwe dubare bike. Tiştê we bihîstî bes hinekî dengê te hate birîn. Ew ewilî ekîd li Qamişlo bûn. Belê. Bes a yanî heta duh jî pêr jî li Qamişlo bûn. Ana li kî de ne em nema zanin. Bes el ekîd li Qamişlo ne. Tu bi telefonê bi wan re axivî xanim Belqîs? Bi kê re? Bi keça xwe re? Na, telefonê wan ji wan stendine. Ji wan stendin. Ya ew ew berpirsa ku Keça te û heval li wê revandine. Tu dikarî ji me re eşkere bikî nasnameya wê kî ye, çawa bi we re teamul kir, çi ji we re gotin? Kî yanî? Ew berpirsa ku keça te revandiye. Ê em nizanin bê kî revandî. Wa telefon berî ji wa bistînin. Hevala wê ştexilî gotî na em birine. Bel. Baş e banga te. Belkî navê hevala medyayî wilo dibêjin. Bel. Bangek te, riksalek te eger tu karî bibêjî kerem ke. Em bi hêvînê ku keçika me li me vegere, em dengê xwe digînin nizamatê hiqûqî yê însanî, mezlûm erdê ku ku zarokê me li me vegerînin ji ber ku cê wa medresê wan in, malê wan in, hîn biçûçik in, hîn qasir in. Belê. Gelek spas ji bo xanim Belqîs, dayika Evîn Celal Xelîl.